Mehmet Özcan, Doğru Haber. Gelo ve beriya zordariya dewra tekpartiyê kiriye. CHP di wexta tekparêzî yanî tekpartiyê de alim daliqand, camî kirin axir di 18 salên zordariyê de azan yasax û qedexe kir. Digel esr û qernek ji ser derbas bûye jî dijmenantiya wan bi îslam, hêja û muqeddesatên mislimanan re neqede. Mijara nerhetiya zihniyeta layîk, kemalîst û çepgirên marksîst vê carê bernameya jiyan bi nimêjê xweş e ya ku ji teref platforma Nesla Qur'anê ve li 4 aliyê Tirkiyeyê têl darxistine. Ev merasîm û bernameyan ji bo bi hezaran zarokên ku salên wan di navbera heft û dehan de ne dest bi nimêjê dikin têne darxistin. Ji ber vê yekê zihniyeta dijminên îslamê bûnin yek û harbûnin. Qaşo rojnamevanekî ku nêzîh PKK HDP ye li ser medya civakî vîdeoyê parve dike û dibêje ev derbûye Efganistan, hemû zarok xapandinin, talîma eskeriyê didin wan, li ser nîşandana bertek û nerazîbûnan ev kesan dibêjin em hatinin tehdît kirin. Parlamenterê CHP Namıktan jî qaşo rojnamevanek ji xwe re kiriye behane û pêşniyas pirs da serokê meclîsê. Da ku Wezîrê Perwerdehiyê Yusuf Tekin bersivê bide derheqê îddiayên bernameya jiyan bi nimêjê xweş e. Di pêşniyas pirsê yanî teklîfê de qismek gelek balkêş e û wiha ye. Di bin binyeya medreseyek derqanûnî de bi sedan zarok birin ku derê û çawa hatin perwerdekirin. Talîma çi ji wan re hat dayîn. Zêdetirî heysid medrese bi vê rengê fealîyetan dikin. Wezîrê Perwerdehiyê Birêz Yusuf Tekin bersiv û cewabek çawa dide ez nizanim. Lê em dixwazin vê yekê bi bîra parlamenterê CHP bixînin. Ger dijminên we bijî adil bibin. Bûyeran beravajî nekin. Xelqê bi îddiyayên şaş û çewt beralî nekin û nexapînin. Hûn dibêjin di bin binya medreseya derqanûnî de. Hal ev e ku ev bernameyan ji teref platforma Nesla Qur'anê ya qanûnî ve hatinin darxistin. Kesên ku ev bername tertîb kirinin, neçûnin zarokên xristiyan yan jî zarokên Yahudiyan bi zorê neanînin û bi zorê nimêj bi wan nedanin kirin. Mislimanan ev zarokên xwe şandinin nimêjê. Tu mislimanek li dijî nimêjkirina zarokên xwe nînin. Kesên ku ji nimêja zarokan aciz dibin, ger nemisliman bûna li zora me nediçû. Lê ev kesan jî dibêjin em mislimanin û ji nimêja zarokan aciz dibin. Her tiştê wan tevlî hevin. Dildarên platforma Nesla Qur'anê ev bi salan e li 4 aliyê welêt ji bo zarokên salên wan di navbera heft û dehan de ne di camiyan de hînê nimêjê dikin. Piştî 2 hefteyan vê bernameyê li dar dixin. Ji bo tu menfaetekî vê yekê nakin. Tenê ji bo riza Xwedê. Wezîfeya xwe ya qultiyê, ebdîtiyê bicîbînin wisa dikin. Divê em ji zihniyeta ku van zarokên nimêjê dikin wek tehdîtekê dibînin bipirsin. Gelo ji bo ciwanên ku Iraqiyê ve dixwin ketinin nav fihûşê, di nav lepên tiryakê de ne, çima hûn nakevin nav tevgerekî, ji bo wan hewlekî nadin. Digel van yekan ji bo çi ev zarokên ku nimêja xwe dikin ji bo we tehdît e. Hûn çima pirsa zarokên çi keç çi kurên ji teref PKK ve bi zorê rakirinin serê çiya û li vê derê ji wan re talîma eskeriyê tê dayîn û dikin nav şer û pevçûnê pirs nakin ji bo wan hewlê nadin. Dayîkên ku bi salanin li ber deriyê HDP disekinin hûn çima wan nabînin û naxînin rojeva xwe. Zarokên keçîn ên ku rakirinin çiyayan û dest dirêjê namûsê wan hatiye kirin û întîhara wan zarokên keçîn. Gelo hûn ji polîtîkayên xwe yên yekcinsiyetê yên zarokan têdixîne nav sapiqtiyê jî fedî nakin. Divê ji zarokên ku nimêjê dikin netirsin. Neslê ku bi nimêjê mezin dibin, însanan ihya pêşerojê înşa dikin. Nerehetiya we ya ji medreseyan jî ji ber ku hûn selefên xwe dişopînin ev neriyetê ji we pêk tê. Ger li herêma Rojhilata Başûr heysid medrese hatinin vekirin ji ber teweccühekê heye. Ger xelq bixwazin hûn wekîlê xelqê çima ji vê yekê nerhet û aciz dibin. Kesên ku di medreseyan de dixwînin, di heman wextê de mektebên xwe jî dixwînin. Lê li gor we ev yek li dijî layıktiyê ye. Ger hûn derbarê perwerdehiyê de heta dev ji şopandina selefên xwe ber nedin wê welat ji vê zihniyeta paşveçûyî xelas nebe. Em bi bîr bînin, di wexta 28 Sibatê de keçên sernixwemandî nikarîbûn biçana mektebên xwe. Lewra zihniyeta we yasax danîbû ser van qîzan. Ma ev zihniyet ne zihniyeta we bû.
تو شبهه مج ویکه تو نیکو گر فرصتا اقتدار تکه و دسته و هونه همو پارتیان بگرن و یا ساخ بکن. هونه ظلم و دجمنانتی آخویا به اسلامی را وکا باو کانین خو بدومینن. خواده فرصت ندوه جبر ویکه ملت دسته که ناده وکو هم ببن اقتدار.